Elhamdulillah salê berî de ez rizgar bûm bes ez dibînim heta niha ez rizgar nebûyme. Ji ber heta niha bi hezara xelkê me î girtiya mesîrê wan ê meçhûl e li destê DAIŞ'î de em em nikarin biwesilnê û em zanin heke li Sûriya zehv in, em zanin heke li Tirkiya zehv in, em zanin heke kampa Holê e tijî keç û jin û zarokê di me ye. Fe em telbê ji hikûmeta her doka dikin tensîqê li gel yek çêkin, li gel mujtemeyê Êzidî çêkin, li canê di rismî çêkin, tensîqê li gel hikûmeta Sûrî û ya Tirkî çêkin û li êxsîrên me bigerîn. Lê em 11 sal derbas bûn heta niha bi tirî ji 2600 kesî hîç mesîrê wan ê meçhûl e. Ev 11 sal derbas bûn heta niha îbada me ya mistemir e. Hinek tişt çêbûyne, ez nabijim çênebûyne, bes ew tiştê di heke çêbûyne ji aliyê her du hikûmeta ve em dibînin gelekê yê dikê min beramberî ew jenosayda 2014 bi serê Êzidiya hatî. Heta niha bi hezara xelkê me li kampa de ye, heta niha bi hezara xelkê me î girtiye, heta niha edale ne heqîqî ye, heta niha yek mehkeme muaqebe û muhasebe a enasirê DAIŞ nekiriye. Fe heqê me ye tewîda me bêye kirin, heqê me ye em bi keramet û eman û selam vegerîne cih û warê xwe ser axa xwe Şingalê. Baş e. Meqûl e piştî 11 salan ev keçên mayîn nehatine rizgarkirin. Ev e sûcê kê ne? Hikûmeta Iraqê, hikûmeta herêmê, civakê nîvdewletî çima yanî wextê DAIŞ nemay rizgarbûyên Êzidî hemî pêvî bûn gotin êdî xilas wê hemû bihên azadkirin. DAIŞ nema, deselata wê nema, bo çî nayêne azadkirin? Çawa, çawa ye, li ku derê ne, li kî ve ne? Ez dibîjim heke tensîq li gel hikûmeta Sûrî û ya a Tirkî çêkiribane her du hikûmeta ez bijim terîqa wê sehel bûba. Rastî ez bi xwe nizanim kî li kê derê ye, bide bit mekanê wan bes ez dibîjim gelek li Sûriyeyê heyne, gelek li Kampa Holê heyne, gelek li Tirkiyeyê heyne. Fe em dixwazin û em ê mustemir in. Ev 11 sal in her ev peyvên me ne. Ev 11 sal in mutetelibatên me yek noqte yanî me nexeyirandiye. Her em dibîjin ji xelkê re û her em ê bîjin ji xelkê re heta qenc hesama nekin, heta wê wê peyva me nekine rastî. Rastî em telbê ji her du hikûmeta dikin li gel harîkariya mujtemeyê Êzidî û her du dewleta li kes û karên me digirtî bigerîn. Baş e. Hikûmeta Iraqê yasayek taybet derêxist, yasaya rizgarbûyên Êzidî ku tê de mûçeyekê mangane heye, digel şuqeyekê, digel parçe zeviyekê. Ev yasaya heta çend hatiye cêbecêkirin? Te bi xwe mûçe wergirtiye, te bi xwe parçe zewî wergirtiye, te çi wergirtiye ji wê yasayê? Belê, qanûneke naciyata ya Êzidiyaya çêbûyî ji layê hikûmeta Iraqê ve rastî gelek bend di gelekê baş tî de heyne heke tewîda nacû naciyata bêye kirin yek ji wan benda go tewîdeke a madî ew dibîjnê ratib bes rastî ez ê dibîjmê tewîdeke madî hatiye girtin ez wê tewîdê niha weridgirim û gelek jî weridgirin û gelek bend dî li wê qanûnê de heyne bes em pirsyar dikin em dibîjin bilanê zûtirîn weqt ew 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 bi nû dibêne tenfîdkirin û tetbîqkirin bes proses dibîjin gelekê ev zehmet in û tiştekî dî her naciyekê qit'eyek erdî binê de bes ev ev proses jî nuha ya sekiniya bi tirî 200 kesa dayînê de û prosesa dî ya sekiniya û ji aliyê hikûmeta a Kurdistanê ve minheyeke manewî wê tê dabeşkirin ji rizgarbûyên destê DAIŞ re. Û her wekû do jî Kak Mesrûr Berzanî qirarek jî wa dayî heke nacî û naciyat û rizgarbûyê destê DAIŞ'ê mustefîdî wê minhê telîma xwe xelas kin, medresa xwe xelas kin, telîma a bilind xelas kin weke macistêr, dektora, diplom û hemû dê li ser hesabê hikûmetê bê. Em dibînin yanî wekî weke heke 11 sal derbas bûyîn Û ev tiştê heke hatiye kirin em em dibînin wacibê her du hikûmeta rastî ez nabijim ne wacibê hikûmeta a Iraqê bi tinê ye û ne wacibê hikûmeta a Eqlîmê bi tinê ye. Wacibê her du hikûmeta ye tîcahî nacî û naciyata re bin. Lîen em jî şe'bê wan in, em jî partek ji wan in, em jî muwatinê di wan in û em hemû însan in. Em hemû însan in felazim e bi însaniyetê Rabin û û em bigehne heqê xwe jenosayda me îtiraf pî bibê, em bigehne heqê xwe tewîda me bêye kirin. Di mahîk axiftin ya varê ye.